Sakarya, Grûpeke xortên eşîreta Begaran li kampa penaberan, kampeke penaberan li wê derê heye, mezintirîn kamp e, navê yê Xurmelî ye. Li wê derê gabaran êrişî koçberên Rojavayê Kurdistanê kirin. Koçberekî xelkê Rojava ku li wê kampê dimîne, ji Rûdawê re got, Ciwanên eşîreta Begaran ku xelkê Dêrezorê ne, bi keviran, bi daran, bi beran êrişî koçberên Rojava kirin. Û ku li wê kampê dimînin hejmarek koçber birîndar kirine ew li niha niha li nexweşxaneyê têne derman kirin. Kampa Xurmelî weke zanyariyekê bidim we nêzîkî 60 kîlometran dûrî sînorê Tirkiye. Xurmelî li wê derê mezintirîn kampa penaberan e li Bulgaristanê. Ev jî dîmenên wê êrişê ne hûn dibînin xortên eşîreta Begaran dar rakirine bi keviran Êrişî xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê dikin ku li heman kampê dimînin. Ez ê biçim kampa Xurmelî li wê derê koçberê Kurd Abdulazîz Muhammed li gel min e. Abdulazîz bi xêr hatî dixwazim destpêkê bizanim niha rewş wê kampê çi ye? Serçava kir gul bixwîn. Spasiya we dikim. Kerem ke. Kak Dilbixwîn. Dengê te baş tê. Dengê te baş tê. Niha ji min re rewşa rewşa xwe bikin, niha rewşa we li wê kampê çi ye? Kak Dilbixwîn ev ne cara yekem mîne ev tişt çê dibe. Aha. Ev bû cara teqrîben heyvek û 15 rojê min li vir ev cara çarayî ev tişt çê dibe. Aha. Ha. Yani her car her car bûyî wek mersela 2004 çawa ehdasê Qamişlo bûn eyne ahwa bûyî. Ew hesasî eyn wayî. Xwe didin ser hev kak Dilbixwîn 50 heb 100 heb karin hicûmî sê heba bikin. Her ahwayî. Bi xwe eynî bi xwe ew begarên erebên begarên Dêrezorê ne li gora yanî hejmara wan gelek e li wê derê li wê kampê pir in hejmara wan. Pir in wala kak Dilbixwîn teqrîben 200 300 heb hene. Aha gelek Ew bes ew pir in ew gelek in herê wala. Baş e hûn ji polîsan re nabêjin Abdulezîz li wê derê hikûmet heye polîs hene çi dibêjin hûn? Kak Gilî nakin. Dilbixwîn polîs polîs îştera xwe ji her kesî nîne yanî dibîn şer dikin jî tedexil nakin. Aha. Ha, yanî bes wan dibin navînçî feqet la xêr. Ana di birîndar in di xestê de ne. Birîna wan çawa ye? Birîna wan yek jê derbe di serî wî de yî yek jî her diranî pêşî çûne. Û xelkê ku derê ne yên birîndar bûne? Ew yek jê xelkê Qamişloyê û yek jî xelkê me Dêrikê yî. Baş e Abdulezîz, hûn gelek in li wir yên ku xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê li wê kampê dimînin? Xelkê me yê Rojava teqrîben 50 hebak derdikevin. Aîle ne yan bi tenê ne xort? Xwedê yani nêvî aîle ne nêvî tenê ne. Baş e ev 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 çima şer derdikeve li wê derê? Li ser çi şer Kak Dilbixwîn yanî derin ser dora meselan bêjin ji bo xwarinê wergirin. Karin ji bo mişkila xwarinê mişkilakê çêkin. Çima yanî Kurd. Bes na dibê Kurd hesasî çêdibe. Yekî Kurd diştexile bin çavalê dinir. Aha aha. Yani ji min re hinekî behsa wê kampê bike. Li wê kampa Xurmelî hûn çawa dijîn? Hûn çima li wê derê ne? Pişt Re wê çi bibe yanî hûn ê her li wir bimînin yan jî hûn ê îhtîmale biçin cihekî din? Kak Dilbixwîn ew bi her yek li vir hatî dibê îqama xwe wergire. Yanî hat girtin besm kir dibê îqamê wergire. Nema kar here. Aha. Benda îqamê ne he îqamê didin îqame ji du meha he şeş meha he îqamê bidin me re. Yanî niha kesî Okey. Kesî ku li wê kampê ne Abdulazîz ji bo ku fêm bikim. Hûn çawa çûne wir? Hûn ji Tirkiyê çûne li wê derê polîsan girtine û besme pençemor girtine besme girtine avêt yanî şandine wê kampê. Em em ji Tirkiyê derbas bûn em giyan Sofya asîma Birwaliya. Aha. Li wir polîsa me girt me anî berê Hecra Sehî heye em 17 roja di Hecra Sehî diman. Belê. Pişt, piştî wê me derxistin me anî vê kampa jê vê kampa Xirmelî vekirî. Ev kampa yanî dikare derkeve bes tu nikare ji vê bajarî derkeve bes li Xirmelî. Baş e. Wê qedera we çi be piştî vê? Mesela niha we besma xwe danî yan jî besme ji we hate standin we pençemora xwe li wir da Edî hûn ê çi bikin? Yanî mecbûr in li Bulgarya bimînin yan jî hûn ê riyeke din bibînin ji Bulgarya derkevin? Wala kak Dilbixwîn jiyan li Birxalya nabe. Nabe ne? Nabe na. Yanî ne maaşek heyî ne tiştek heyî. Her kes ser taqeta xwe îş dike yanî yek perî hebe kare bixwe vexwe perî tune bi nikare. Tu munazematê rêkxistinê navdewletî UN li wê derê hene ku hûn bi wan re bikevin pêwendiyê bidin û bistînin? UN heye bes dibê dewleta Birxwalî tehmûl nake ev tişta ev heqas penaber tên yanî penaber pir tên vir. Baş e mesela tiştekî din ez dixwazim bizanim niha hemû qaçaxî çûne ne yanî kesê ku li wê derê ne ne qaçaxî çûne. E baş e Hemû qaçaxîn baş e hesabê we bazara we bi qaçaxciyan re çawa bû? Bazara me bi qaçaxçiya mesela heye Almanyayê ê digê Sofya nuqta bedil dibe. Aha. Ê li wir tên girtin. Ê hat girtin xelas ya hat girtin nema kar biherik. Evê ku çûne Sofya yanî ji Tirkiyê derbasî Bulgarya bûne bi kamyonan çûne bi otomobîlê biçûk çûne bi çi çûne? Wala kak Dilbixwîn hinek bi keymona tên hinek bi meşê tên her hinek bi şiklek tên. Aha. Her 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 qaçaxciyekî baz çiqas bi çiqas dolar yan jî euro bazar li we kirê ji bo we bigîne Almanya. Ji Tirkiyê ne yanî ji Tirkiyê we we bigîne Almanya. Ji Tirkî Edirna her yek şikleke kak Dilbixwîn. Hinek hebûn 10500 euro bûn, hinek 13000 euro bûn. Hinek Ê baş e hûn hatin girtin çawa dibe wê demê? Ê ja muherib ev ser demîrê qaçaxçî dimîne. Hinek sê hezara werdigire, hinek çar hezara werdigire, hinek hevalê min hebûn 5000 ji wan wergirt heya Birxalê. Baş e tiştekî din çend yê herî kevin li wê derê çend roj in yan jî çend meh in li wê kampê maye Kurdê me yanî? Kurdê me ê herî kevin ev şeş heyvî li vir. Aha yanî zêdetirî şeş heyva li wir nemaye. Zêde şeş ew hedê wan îqama wan her şeş heyva ye bêtirî şeş heyva te derdixin. Ew her di her odayekê de çend kes dimînin di wê kampê? Her odak deh nefer in. Deh kes di odakê de dimînin. Deh kes di odakê in wek textê me du text li ser hev in em li ser xew dikin. Aha hûn îxtiyar dikin yanî kî li cem we bimîne yan jî kamp îdara kampê? Na ew ew îxtiyar dikin îxtiyar destê wan de in. Aha baş e hûn çawa dixwin vedixwin hûn îmkanên we eger tune bin xwarin û vexwarinê kî dide we? Kak Dilbixwîn ew du wecbe xwarin didin bes wecbê xwarina wan yanî em ke ke xelkê Rojava em naxwin ev xwarin. Em ji xwe re dikerin, xwarinê ji derve dikerin. Hûn dikarin derkevin derveyî xwarinê ji derve dikerin. Hûn dikarin derkevin Ha bes dervî ha dervê bajarê Xirmelê em karin derkevin. Baş e ez dixwazim vegerim wê mesela wan erebên yan jî xortên gebaran begaran ku êrişî êrişî we dikin. Hûn niha rewşa we çi ye a niha a niha? Yanî her di her di êrişê de ne yan aramî heye şer sekinê ye çawa ye niha rewş? Ana haliyen kak Dilbixwîn reş şer sekinî ye. Bes çawa hesasî pir e yanî li bin çava li hev dinerin her way. Ew nikarin ji îdara kampê re bibêjin evana êrişî me dikin, vana dijminê me ne, vana berê li me xistine. Dema 2004an de me ji van bi dûr xînin, em naxwazin nêzîkî van kesan bibin. We qet muhawele kirî hûn li gel kesan kesan biaxivin? Me do do muhawela kir me ji mudîrê kampê re got. Me got ev tişt çênabe yanî ev her hesasî çêbûyî û dijmin in vana yanî bû dijminatî eşkerî. Dibe me em ê dîportekê bi wan rakin em ê îstîadel wan bikin. Ê ka dibînin tiştek nekirin ji me re. Em dibên em me bikin hal ji me re çarêkekê bibînin kerefane hene vala me têxin kerefana li hal ke kurd ê nakin ev tiştana ji me re nakin. Kes guh nade me kak Dilbixwîn li vir. Zehmet. Kurd li Bulgarya hene Abdulazîz qet wek tu Kurdên ku li wê derê ne yanî malê wan li wir in. Li wir kar dikin. Qet we kes nedît ji wan Kurdan? Berê hene Kurd hene muterciman in jî di kampê de ne. Aha. Ew alîkariya we nakin? Na wala alîkariya me nake binî de. De Abdulazîz hêvî dikim rewşa we baş be bi rastî ez dibînim gelekî diêşim. Ji bo em dengê we bigihînin dinyayê, bigihînin Kurdan, bigihînin her kesî çi ji dest me were em ê bikin û hêvî dikim rewşa we baş be. Haye we ji we hebe kesek we neêşîne û qîmeta birîndarê xwe jî zanibin. Abdulazîz Muhammed ji kampa Xurmelî ya Bulgarya mêvanê min bû.